Şehwan Muhammed endezyarekî Kurd e, li Îmaratê dimîne, di warê endezyariyê de xelata afirandinê ya herî baş wergirtiye. Ew jî xelateke mezin e li ser asta Îmarat. Şehwan xelkê Dêrîkê, Dêrîka Rojavayê Kurdistanê ye, derçûyê Zanîngeha Helebê ye, beşê endezyariya bînesazî di sala 1999 de temam kiriye. Ew niha li Îmarat dimîne û xwedî û rêveberê ofîseke naskirî ya rawêjkarên endezyariyê ye. Heta niha çend xelatên din yên cuda di wî warî de wergirtine. Ev jî yek ji wan dîmenan e ku Şehwan di merasîmê de xelatê werdigire. Şehwan Mihemed endezyarê Kurd yê serkeftî ji bajarê Dubai li gel min e. Kek Şehwan, tu bi xêr hatî û xelata te pîroz be, kêfxweş bûm bi rastî. Gelek spas kek Dilbixwîn, êvar baş ji bo te û ji bo bînerên Rûdaw jî. Bi rastî hestê me jî gelek xweş in niha, yanî ev xelata me girtî berî çend roja bi rastiya herî bilind di dîroka Ofîsa me de û ser asta Îmarata bi giştî. Bi rastî ev yanî ev ev xelat bi navê xelata baştirîn û afirandin afirandinê nav kampaniyên endezyarî rewşgerî endezyarî ser asta Îmarat nêzîkî 370 ofîs yan jî kampaniyên endezyarî beşdarî hilbijartina vê xelatê bûn. û em gelekî bi rastî kêfxweş in em me cihê yekemîn girt yanî sê cih hebûn em cihê yekemîn bi rastî ev gelekî gelekî baş bû yanî gelek kêfxweş bûm. Bi rastî jî yanî kesekî weke te ji Dêrîkê here hetanî Îmarat li Îmaratê bibe xelata yekemîn wergire. Tiştekî baş e yanî serbilindiyeke ji bo hemû Kurdan. Kek Şehwan yek ji muhendisên herî baş li Îmaratê tê naskirin jî bi awahî. Cudabûna karê te li wir çi ye? Bi rastî karê me karê weke te gotî karê rawişgîrî û endezyarî ye. Aha. Cudabûn cudabûn çi de? Cudabûn baştirîn û afirandin e bi rastî. Gelek ofîs hene û gelek gelek ofîsê rawişgarî endezyarî îmarat hene bi sedan e. Bi rastî cudayê karê me afirandin e û baştirîn e. Ji vê yekê em me ev xelat wergirt. Yani karê me yê rawiştgirî avakirina bînayetan, avakirina vîllan, avakirina tiştên kelepûrî gelek gelek beşan de em kar dikin bi rastî. Hûn dixwazim bizanim ji ber ku dibêjin Îmarat yan jî Dubai li dîzaynên herî ciwan digere. Li hemû dinyayê dibêjin her muhendisek, her şîrketek, kompanyayek ji min re modêla xwe ya dîzayn bîne. Hûn dîzaynan ji bo wan avahiyan çêdikin? Belê karê me dîzayna tewara, vîlan, her kes dixwaze her kes ji hikûmetê re bê an ji kesan re bê em ji hemû re çêdikin. Ev ev avayên ciwanê hûn dibînin ev jî ev jî hin karê me jî di wan de heye karê karê baştirîn rast. Muhendisê ku bi te re kar dikin biyanî ne, ereb in, kurd in, kî ne? Ji hemû ji hemû nasyonalîtî hene bi rastî ereb hene û kurd jî hene û hindî jî hene û iraqî hene û mesrî hene gelek yanî gelek hene li vir li vir yanî gelek milet li vir kar dikin bi rastî nêzîkî 200 miletî li vir kar dike. Ofîs jî yanî herî endezyarekî baş ku dê hebê em bi rastî em tênin. Tînin. Baş e. Meselen tu niha diaxifî min got tu ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ji Dêrîkê yî. Yekî ji Dêrîkê dikare pirs bike. Kek Şevan çima tu naçî li wê derê jî projeyan pêşkêş nakî, projeyên bi vî awahî ciwan, mezin ava nakî? Walahi ev xewna me birayê Dilbixwîn bes dizanê rewşa welatê me çi rewşê de ye. Yanî ev karê ku em dikin yanî kar nîne ana bi qerebûnê ne avakirin ne tiştek dizanê van heke herebe jî qut kirin dizanê û jiyan hemû jî qut kirine fe bi rojekê em ê vegerin bi rastî em dixwazin rojekê vegerin ku rewşa welatê me xweş bibe û azad be û rewşeke xwe baş baştirîn be em ê ekîd bi rastî em ê vegerin yanî ku ku derfet hebe. Ev çend sal şê û bazî zêdeyî 15 sal em li xerîbiyê em dixwazin vegerin welatê xwe û vê tişta me wergirtînin em li welatê xwe jî bikin bi rast. Mirov hez dike wan. Tiştên ciwan, avahiyên ciwan yên ku li li wan welatan hene bi rastî mirov hez dike li li Kurdistanê bibîne, li Rojava bibîne. Li mesela li vê derê li Başûr hinek hinek kar hatin kirin. Ti projeyên we li vir hene li Başûrê Kurdistanê? Proje me bekî te bekî cara çû jî me hevpeyvîn te re çêkir tê bîra te. Ew karê me kelepûrî em dixwazin ji bo kela Hewlêrê bi rastî nûjenkirina kelhê û çend projeyên din jî li Amîdî jî me serdana Amîdî kir. Ew jî bajarî kevn e nêzîkî 3-4000 sal kevn e. Ew jî çend projeyekî biçûk li wir jî heye ji bo nûjenkirina kelepûriyê. Em em hindik hindik têne Hewlêrê û şara me em ê cihekî xwe li wir çê bikin di dema pêşerojê de. Hêvî dikim li her der dera ku tu biçî tu her serkeftî bî kêfxweş dibim bêguman. Li wê derê meselen îmaratî yan jî xelkê ku li wir in xwediyên îmaratê bêhtir di warê endezyariyê de kek Şehwan girîngiyê didin çi? Endezyarî di vir şirketê tê avakirin, tewer tê avakirin, vîlas tê avakirin. Nêzîk nêzîkî 200 xelk û milet li vir hene. Nêzîkî 9 milyon an 10 milyon kes li vir heye û pere ji her her derê dinyayê têne vê derê. Li vir investment gelekî li vir dikin bi rastî. Dine tiştê avahiyan, vîlan, Tiştê ku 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 istismarayê baş be yan jî investayê baş be guh didinê de. Yanî pere gelek ev welat welatekî aram e û pere çi perê dinyayê dikişênê vir ji bo ji bo jiyan li vir xweş e bi rastî jiyan jiyan aram e li vir. Her kes her kes dixwaze û ew xewna wî ye ku li ku li Dubey bijî bi rastî. Girîngî didin dîzayn, şekil yan kualîte? Her du her du her du la gerek in. Her du dîzayn jî gerek e û kualîtî jî gerek e. Li vir kualîtî ez dikarim bêjim te munisîpalîteya Dubeyê yanî belediya Dubey ji belediyatê yekemîn di dinyayê de ku ser kualîtiyê gelekî gelekî dirawestê. Kualîtiya ku li Dubey di avakirinê de kualîteke cîhanî ye bi rast. Belê. Gelekî spas xelatgirê endezyariyê li Dubai kerem ke. Dawî bêjim ez vê xelatê bi rastî ez îro gelekî xweş im. Vê xelatê diyarî ciya xwe bavê xwe dikim bi rastî û diyarî bajarê xwe Dêrikê dikim û diyarî Rojavayê Kurdistanê dikim û diyarî miletê Kurd û Kurdistanê hemûyî. Bes. Ser xêrê be û li te û li hemû xelkê û dayika û bavê te jî pîroz be.